Du sal in jineke Kurd li Cerablusê girtiye, malbata wê bi riya Rûdawê banga azadkirina wê dike. Jina Kurd ya bi navê Ronahî Omer Osman ku weke Basîme jî tê naskirin, hevjîna welatiyekî xelkê Idlibê bûye bi navê Mihemed Zikrik, 17 Tîrmeha sala 2020an nakokiyek di navbera wan de çêbûbû û piştre gotibû ez diçim Qamişlo, yanî wê jinê gotiye. Li Cerablusê ji aliyê grûpeke çekdar ve tê girtin û ji wê demê ve ev xanim wenda ye. Dayika Ronahî ji Rûdawê re dibêje dema keça wê hatibû girtin kesekî bi telefona wê ji wan re axifiye, bi wan re axifiye û ji wan re gotiye ku birayê Ronahî şervanekî YPG'ê ye, şerê wan dike, ji ber wî ve wan xwişka wî Ronahî girtine. Ez ciya Ronahî Omer Osman im. Keçika min ev du sal e teqrîbê seba seba 2020 mefqûd bûye. Tî salek ji min re ji Idlibê hat. Zilamê gote min got wela keçik em saet şeşê sibê rabûne ne li mal e. Piştî heşt roj e tî salek ji min re hat ji aliyê muarada ji min re got Ronahî Omer Osman çiyê te ye? Min got keça min e got me sûretekî birayê pê re girtiye sêvaşê sîleh û got min got yarê kî dê? Got wela ez herim Qamişo cem birayê xwe. Me rabûye me girtiye li cem me ye hepsê de ye. Min got ka isbatekî bidin min no keça min cem we ye gotine min got wela sibe saet heştê sibeyê em ê ji te meqta vîdeo rê kir ji hepsê wextê sûret ji min re rê kir bi xort min şexilî ser aliyê bedena wî danîbû nîvê cêşê hir bû nîvê yê yê tirka bû elema tirka bû ji min got sibe saet heştê sibeyê ji te meqta vîdeo ji hepsê rê kim ji keçika te û bû sibe re lexo kir. Telefona xwe lexo kir ne westa bû ne tiştek. Bes rica ez ji we dikim. Ez da ez diya wê me, ev du sal e kezeba min şewitê, du zarokê wê hene û ez dixwazim bes bizanim keçika min hepsê de cem waye wele miriye wele sax e. Ez vê ricayê ji we dikim ên ez bizanim keçika min kanî û bes.